هەڵبژارتنên pêşwax bû Perlemanê Iraqê dawî hatin. Hevrekiya layên siyasî bû dest ve înana dengê hewlatiyan ew jî bi dawî hat. Serarayê Hêjberûnî Komîsyona Serbixwe Hilbijartina dengê berbijan jê cida nekirîne. Hewlatî dixwazin ku li Bexda pêtiviya Kurd bi êk deng û êk helwîz bin li hember maf û şehistên Herêma Kurdistanê û Hizbiyatî bidene aliyekê dê. Pêdivî hindê em Kurdî me sinûrê xwe hebin, me serweriya xwe bîtin, me jî mafê xwe bin wekî hemû dinyayê. Gel Iraqê mişkîlek nebilo gel Iraqê bes wekî ne derece du bin. Me divêt kes bi me çi neket. Me divêt em bi xwe bikein. Em eger bisilman bîn bisilmanê heqîqî bîn. Heke غêr ediyan bîn ew bîn. Eger pala bîn palê xwe bîn. Serve Allah nebîn bi me neûzu billah. Nebe jîna Bexda ez ê telebata xeta 36 kem pîlkê biçûka bibire. Yani bûca û mucid Kurdistanê bibire. Aha wê nekin. Xwedê me divêt heme birêtêkin bine êk dest. Bê ku tu tifaq bin keyfa dijminê me neyînin. Çünkü em ê devê dijmin da. Xwedê Tirk dijmin e, xwedê İran jî dijmin e, xwedê Iraq jî dijmin e. Em ê yav yok kure mor da. Gencek jî heman daxwazî heye ku pêtîviya Kurd li Bexda xebatê bikin ji bo ax û netewaxû. Em hestiyên hemî êk dest, êk deng bila hizbiyatiyê bidene layekî bila biçin bû mafê me Kurdo li Bexda şûl bikin me nevêtin hizbotî nov vê şûlê robîtin bila hemî êk dest bin ferq û cidoyî nov beynê nebît hemî hizib xwe bikene êk dest mafê me li wêrê parêzin. Hêvî û umêdên hewlatiyan li vî demî da êkrêziya gelê Kurd e li Bexda. Wek hewlatiyan daye diyarkirin her dema Kurdan êkrêziya navmaliya xwe parêz bît hemî layên dî rês li mafê gelê Kurd girtiye. Esam Abdurrahman, Badînan, Nahiya Şêla Dizê.